Li Qerejdağê di daristanên hingiv de berhema îsal hat berhevkirin ku di gor salên borî hingiv wan kêfxweşkirine. Herêma Qerejdağê di navbera sînorê parêzgehên Amed, Reha û Mêrdîna Bakurê Kurdistanê de ye û ji asta deryayê nêzîkî 2000 metre bilind e. Îsal hingivwana ji herêmê 1000 ton hingiv berhev kirine ku sala borî ji ber hişkesaliyê berhem ji sedî pêncî kêm bibû. Serokê Yekîtiya Hingivwanên Rihayê amacebûyekê dike ku li gor pîvanê formula xorakê ya Tirk divê di her kîloyeke hingiv de 300 miligram prolîn hebe. Lê di hingivê Qerejdağê de ev zêdeyî 900 miligram e ku wate hingivê herî baş e. Mardin, Şanlıurfa, Diyarbakır ilimizden her sal ji Mêrdîn, Reha û Amedê nêzîkî 100,000 kewarên mêşan li Qerejdağê tên bicîkirin. Salên ku baran zêde ve ji parêzgehên wek Edene, Mêrsîn, Xetay û Osmaniyê jî ew qasî tên herêmê. Wate sala hişkesalî nebe nêzîkî 200,000 kewar li herêmê tên bicîkirin. Bölgelerden göç alıyor. Toplamda 200.000 yağış olduğu seneler. Hingivwanê ji parêzgeha Mêrdînê hatiye ku pîşeya bavê xwe 24 salin berdewam dike dibêje ji ber li vê herêmê hingivê bi kalîtetê berhevkirin ew hatiye vê derê. Hemen hemen sezon kapanmak üzere. İşte son sahımı yapıyoruz. Li vê derê karê me li ber qedandinê ye û berhema îsal gelekî baş bû. Her sal em 15 Hezîranê tên vê derê û heta 15 Temmûzê dimînin. Li îsal ji ber dewlemendiya xwezayê me dema mana xwe dirêj kir. Li gor amarên Rêveberiya Daristanê ya Rihayê li herêmê îsal li rûberê 27,000 donum erd 2,5 milyon giyayên ku mêj jê hingiv çêdikin hatine çandin. û 100,000 kewar li herêmê hatine bicîkirin. Her wiha tê armanc kirin ku sala bê ev hejmar bo 200,000 kewaran bê zêdekirin.